پشتی درباسبونا سالکê li ser hêrîşên rêxistina Daişê ya tundro li ser devera Kobanê, hejmarek ji hêzên opozisyonê di nav wan de Desteya Hevrêziya Niştîmanî ya Hêzên Guhertina Demokratîk beyannamek derxistin. Têda danexuya kirin ku milmilana li Kobanê çêdibe milmilanek niştîmanî Sûriya di jî rêxistina Daişê ya ku Tirkiya piştgiriya wê dike. Di beyana hevbeş de ya Hêza Opozisyona Sûrî aniya Hêzên Demokratî, Encumena Zanayan, Koalisyona Hêza Lîberal, Desteya Hemahengiya Niştîmanî ya Hêza Guhertina Demokratî hatiye. Ku milmilana li Kobanê ya ku bi Eynil Arab dane naskirin, milmilanek niştîmaniya. Di destpêkê de Kurd û Ereban di civîna ji aliyekê din ve piştgiriya eşkera ya ku têkirin ji rêxistina Daişê re wekû şaştiyek leşkerî bike ku derbasî Sûriya bibe. Di vê derbarê de wê ne tenê ziyan bigihe Sûriya, lêbelê wê bigihe Tirkiya jî. Beyan te kes dike ku rêxistina Daişê ji navê xwe mestir hatiye xuyakirin di ragihandinê de û egera şikestina wê gelekî mezin e. Her wiha da zanîn ku dibê hemû milletê Sûrî bi hemû netewan û aliyên siyasî berevaniyê di ber Kobanê de bikin di jî Daişê û got ku ev erkek niştîmanî û mirovî ye û daxwaz ji rejîma Sûrî dikin ku berevaniyê di ber Kobanê de bike. Rejîma ku her tim dibêje ku ew ê berevaniyê bike. Her wiha daxwaz ji civaka navdewletî dikin ku bi ciddiyet rawestin bi biryarekê ji Encumena Ewlehiya Navdewletî û da zanîn ku hevbendiya navdewletî tu ciddiyet di hêrîşên wan de tune ye. Bi vê yekê beyannama xwe bi dawî anîn bi navê hemû hêzên beşdar ku ew karê ciddî derbarê terorê li Sûriya nayê kirin, ne ku çareseriyek siyasî were kirin li ser bingeha Cinêf do ku hemû daxwazên Sûriya bicih bikin. û guhertinek temamî di rejîma Esed de biriya hikûmetek veguhestinî were kirin ku hemû doseyên Sûrî têda werin çareser kirin. Adile Ehmed, Programa ARK.